بعد ما طافت پشتی عليه ku lehî rabû em bin av kirin, mal û الأيام dûpişk derketin. واستنى Vê ربك يوم sibehê me الدين marekî dû metro الأربعين kuşt ji bilî وحشر dûpişk û الجمل mêş û فقال صار mûriyan ku وجعلنا dest به pê kirine وآخذهم فعصرهم derdikevin. يوم Em الدين tevahiya جوانا şevê ji ber ونحن tirsa li جاثمين ser zarokên بحماية xwe رب yên biçûk العالمين. nerazan, em derketin ser banên xaniyan û li wira ketin. Dema ku avê malên me bin av kiribûn, em di parastina Xwedaya alemê de ne. Wê derê hewzeke min a masiyan hebû, min 2 ton û 605 kîlo masî jê re kirîbûn û tenê 100 kîlo jê firotibûn. Em li bendê bû ku Xwedê zirarên me qerebû bike lê avê kar û rasmal bir. Li vir 2 tonim sebze û darên fêkiyê min hene. Em ji Xwedê dixwazin ku zirarên me qerebû bike ew zerareke bêpîvan e û hesbûnallah û ni'mal wekîl.